رادیویا دنگی گل دنگی برخودانیه. شراویدن و چند رادیو دنگ گلدن باش کدارین هجه ایرو 23 جوتمه 2024 چهارشنبه بروکسل ساعت 13 لامده 14 ابن و چه نو روز پیشکش بکنه پیشی چه سرنوچه هلین ümit beşleri برنامه تیبت آ تلویزیون مدیا haberi bu onurxandilin girik kir. Seruk Rumete ihade akım bir dalgut muhatap Abdullah Öcalane. İlham Ahmet Kut emcubu çare seriye diyalog andırmeşinin. Lizindan ajran Abakır köyü berdana bazı girdiyen jön bu salege hataluk kere. İsrail ragahant ku cigiri muhtemel yer Nasrallah Haşim Safuyu'yu din hadiye kuştun. دوباره دن باشکودارین هجم دست به برفری هانو چین خودکن انداما کمیته ناوندیا PKK هلین ümit beşleri برنامه تیبت آ تلویزیون مدیا haberi bu onurxandilin girin kerem bikin. Elin ümit diyar kırkı pevajoya nehaku gele kurte deye gellek hesasu kritike uha got. Herkes kala pevajoya kedike leheji beçiye diyar nebuye. Jixwa pevajoyek heye annine ciyeni kaşeye. Yek ji mimarın siyaseta kırker alı Türkiye Devlet Bahçeliye. Embelisikindin aşere taybetre rubrune. Tütüşte bine nikaşanda dıgrenine. Devlet Bahçeli güney xweji be berdel nade. Be MHP lükü u kenge çava hatiye da mezrandın u rola ve çiye tezanin. MHP partiye Gladio'ya. Türkeş piştici perverdeye Gladio'ya Amerika ve geriya MHP avakır. MHP لدیجی جوانین روشنبیر دموکرات و سوسیالیست ها دعوا کرن. لدیجی تکوشین هبون و آزادی یا گل کرد برولا خرابو. جبرویی که دوی هزین سیاست دموکراتیک و دمه هشیار بن. نها ترکیه دوی روشیده جبرین اخوای اساسی دترسن کرد به هزیندن را اتفاقی بکن. جبرویی که چه دکن هول ددن جواقا کرد نرم بکن. هول ددن به گوتنا بنیرن ام دخوازن لپکک نخوازه ریبراپو نخوازه به وی رنگی دخوازن وان و جواکی بینن هم بری هف وکی دن دخوازن دن پارتی لآکپ و MHP زیده بکن به وی رنگی دفکرن که او جی وان اولتر به و بدارکی لدو چوکان بخن به وی رنگی دخوازن راگینن که تکوشین آزادی کرد و پکک بداوی بونه دوی هر کس وی یکی باش بزانه به حکایی رو هبونا کرد آزادی و زمانوی در روژه دنه او بسایا تکوشینا میا چکداریه او بسایا تکوشینا گریلایه و هر کس دوی واریده دیندار سپاسیال گریلایه ایرو بسایا تکوشینا گریلا هم دکارن بهنه بدن و بستینن جخوا هم دبینن به روشا گل نکارن خو بپارزن چاوایه یا گرینگ دوی ام وی تکوشین مزن بکن و گش بکن دوی ام وین و پاراستنا خوا خورتر بکن نخوا ذهنیت باخچلی یک پرسته دبیجل ترکی جبلی ترکان تکس نکاره بجی تشخیل یاوی یا نها تکلداری وندا کرنا رولا استراتژیکا ترکیه جبرکول هریما اسرائیل هزا استراتژیکا ناتو و پرگالیه ترکیه دخوازه جوی پاسته پارا خوا بگره و زیده تر بگره به ویه که دخوازه دشر لدیجی کردان ده انجامه که به دست بخینه جبر رولاوی خرس بود دفکره که و دشر لدیجی کردان ده زور و زحمتیان بکشینه ده ترسه که هزی نونتوایی لپشتی کردان بسکنن وکه پکه که دسری ده گل کرد امی جبو پشروژ آزاد آ گلین هرمی تکوشین خوا بدومینن افدم جالی گل کرد و خودی روشکه گلکی کریتیکه گل کرد دوان 100 سالین داویده جارا پیشی فرسنده که ولی بدست خستیه جارا پیشیه که به وی فرسنده دکارن ناسنامه آزادی و هبونا خواه گورینن ستاتویه که عقل بری ما بده آزادی و ما بگینه هیه دوی ام لدورا وی عقلی آنگو لدورا ریبرا پو هبون و فکرین وی ببن خلق تی بکوشن و بسر بخن
Serokê Giştiyê CHP Özgür Özer got heta Kurd nebêjin pirsgirêk nemaye ev pirsgirêk heye û divê bê çareserkirin. Serokê Giştiyê CHP Özgür Özel di çarçove serdana Bakurê Kurdistanê de çûye Amedê. Özel ji awil bi nûnerên 24 xistinên civaka sivîl ên jinan re civiya. Özel hevdîtina xwe ya bi hevserokê Giştiyê HDP'ye berê Selahattin Demirtaş re bir xist û got ku mijara wan a awil tundiya li dijî jinan bû. Özel got ku ji bo çareserkirina aştiya civakî divê ji awil pirsgirêka tundiya li dijî jinan were çareserkirin. Özel da zanin ku bi betalkirina peymana İstanbulê re piştgiriya xwe ya bi jinan re ji holê rakiriye. Özel ev tiştanî ziman heke hûn piştgiriya xwe ya paş ve vekşînin wê demê derfetê didin kujeran. Özel got ku Serokkomarê AKP'yê Tayyip Erdoğan tene sozên daye huda parê pêk tîne û wa diparêze. Di berdewamiyê de Özel balkişan ser nîqaşên têkildarî çareseriya pirsgirêka Kurd ev nirxandin kir. Bahçeli Qala Afûya ji bo kesekê dike dibêje bi gotina wî rêxistin bila tasfiye bibe û her tiştî tamam bibe. Lê mixabin wisa nabe. Heke êdî şehîd neyên Tirkiyeyê heke êdî xwîn nerije heke rondikên dayikên Kurd û Tirkan êdî nebarin heke ev welat bibe yek û bi hev re be heke berê çekan êdî leşkeran venegere û ber bi aştiyê ve biçin divê mijarê de her gotina têk kirin biqedirin. Lê divê gotina pirsgirêka Kurd nîne neyek gotin. Pirsgirêk heye û ev pirsgirêk bi gotina kesekê bi dawî nabe. Hûn pirsgirêka 26 milyon Kurdên li Tirkiyeyê tune dihesibînin. Pirsgirêka Kurd heye. Tenê Kurd dikarin biryarê bidin bêka pirsgirêka Kurd heye yanna. Dewlet nikare biryarê bide. Xuyayek û dewleta mezin biryar daye. Dewleta piçûk jî radigihîne. Her ku ev wiha dibêjin bêhtir Kurd dibe. Heta ku Kurd nebêjin pirsgirêka min nema ev pirsgirêk heye û divê were çareserkirin. Heke tu jî kesekî re bibêjî pirsgirêkê te tuneye ev dibe otorite. Ji bo wê çi ji destê me were em ê bibin alîkar û em ê bi hev re bikin. Heta ku herkes li welatê me bi zimanê dixwaze bax ve rastî cihêkariyê neyê û mafên xwe yê siyasetê bikartîne tê têkoşîna CHP bidome. Pirsgirêka Kurdan pirsgirêka tevaya Tirkiyeyê dibe ev her du pirsgirêk bi awayeke hemwext bên çareserkirin. Em li Amedê hêvî û fikarê dibînin. Pêvajo û hêviya nû heke têk biçe dibe ku tiştên pir zêdetir bide jîn. Lewma divê em hişyar bin ji bo pirsgirêka Kurd divê tenê baxaftina kesekî ya meclîsê nûnerên 86 milyon kesan li parlamentoyê rûyînin baxivin û çareser bikin. Dema 86 milyon kes rûniştin ser masayê dikarin çareser bikin. Pêvajoya ku îtifaka Cumhuriyê pirsgirêka Kurdan nabîne di hundirê xwe de rîsk û xeteriyan dihewîne. Divê fikarên têkildarî çareseriyê tavilê ji holê bên rakirin. Têkildarî nîqaşên li ser destûra bingehîn jî Özel wiha got. Heta ku bi destûra bingehîn a heyî nekin, heta dev jî sepanên dijî demokratîk bernedin, heta biryarên DMM û AYM bi cih neynin, heta bi her maddeyên destûra bingehîn nekin, em ê tu destûrên bingehîn ên nû bi wan re çênekin. Akın Birdal got bila Ankara daxuyaniya fermi bide muhatap Brez Abdullah Öcalan'a. Serokê Rûmetê İhade Akın Birdal têkildarî gotinên Devlet Bahçalî nirxandin kir. Birdal balkişan ser vê yekê ku dînamîkên hundir û derve yên pirsgirêkê hene û got helbet faktörên hundir û derve hene li sedem çi dibe bila bibe giring e ku li ser bê axaftin û genge şekirin. Tiştekê giring jî ew e ku meriv ji vir ber bi aştiyê ve biçe. Birdal daxaftina xwe de balkişan ser mijara muxatabî yiyetê ya di çareseriya pirsgirêka Kurd de jî û wiha got muxatab serokê berê muhatap Brez Abdullah Öcalan'a pêwîst e deriyên tecrîtê bi demokrasî û aştiyê bêvekirin. Ev qas dem a nahêlin bi malbata xwe û parêzera xwe re hevdîtîne bike. Dem li dest divê tecrît bêrakirin û paşê mirov dikare bi hevparî tev bigere.
Akademiya Zanistên Civakî Rêberapo yekemîn komxebata parêznameya Manîfestoya Şaristaniya Demokratîk hate li darxistin. Komxebat bi ser navê bixwendina parêznameyan û pêkanina wan em ê azadiya fîzîkiya Rêberapo pêk bînin hate darxistin. Ji seranserê kantora Firatê ji pêkhatiyên cuda gelek kes beşdarî komxebatê bûn. Komxebat li hola navên de çandeya bajarê Sûrînê bi axaftina bi sînevizyonê têkoşîna Rêberapo ve dibêje dest pê kir. Paşê cigîrê hevserokatiya Mêsa bajarê Girêsîpî Heza Mihemed derbarê giringiya komxebatê de axivî. Heza Mihemed diyar kir ku nêrînên Rêberapo ji bo çareserî aloziya li Herêmê xwedî giringiyek mezin e. Profesör zanistên dîrok û akademîk Komîteya Azadiya Rêber Abdullah Öcalan a Misrê Alî El-Sabit jî bi riya dîmen beşdarî komxebatê bû got Rêber Abdullah Öcalan bi nêrînê li dijî krîzên heyî riya çareserî nîşaneme dide. Di beşa duyemîn de komxebat de li ser têgeha netewa dewletê û bandora wê li ser gelên rûşlata navîn nirxandin hatin kirin. Yek ji rêveberê Komîteya Perwerde û Fêrkirinê ya bajarê Sîrînê û mamoste Adnan Hiso derbarê mijarê de axivî. Adnan Hiso got bêyî ku em xirabiya pergala kapitalîst analîz bikin em ê nikaribin giringiya pergala netewa demokratîk fêm bikin. Hevseroka Mêsa bajarê Sîrînê Fatma El-Mela jî anî ziman di mijarê de têgeha neteweyê demokratîk rola civakê giringe. Civaka li dijî hişmendiya yek ziman, yek al, yek ol e bêdê di nava xwe de dikare bi awekê demokratîk bir çandî jiyan bike. Piştî nîqaşan ji aliyê beşdaran encamnameyê komxebatê hat eşkerek kirin. Hin xalên girîng ên encamnameyê wiha ne. Ji bo azadiya fîzîkiya Rêber Apo di her astî de civakê de mezinkirina têkoşînê werekirin. Derbarê fikrên Rêber Abdullah Öcalan de li hemû sazî û dezgehan dayîna semînera. Li darxistina komxebatan wekî vê komxebatê ji bo penasêkirina fikrê Rêber Abdullah Öcalan destekdayîna kampanya navnêtewiya ji bo azadiya fîzîkiya Rêber Apo. Parastina ekolojiyê li gorî fikrên Rêber Apo werin kirin. HPG şehîdên Amedê bi bir anî û got em sersaxiyê ji balbatan re dixwazin. Navenda ragandina HPG têkildarê şehîdên Amedê daxuyaniyek de û got hevrê gerîla Rodîbaz, Çiyager Batman û Çiyager Pasûr di 13 Sibata 2020 de li eyaleta Amed di pêvajoya hewrîna zivistanê de di encama komployekê de şehîd bûn. Navendê got ku hevrê gerîla Rodî û her du hevrê Çiyager zarokên lihengiyên gelê Kurd bûn. Ew bi hest û hizrên herî paqij teblî nava tevger azadiya Kurd bûn û li dijî hêzên mêtînger şer kirin. Hevrê gerîla milîtanên Apoyî yên bijarte û şoreşker bi biryar mora xwe li siber rojên azadiyên gelê Kurdan. HPG ji malbatên şehîd û gelê Kurd re sersaxî xwest û nasnameya şehîdan wiha eşkere kir. Jiyan Gülten bi nasnav Rodîbaz li Amedê ji dayîk bû. Dayîk û bav Şeyle Salih di 13 Sibata 2020 de li Amedê şehîd bû. Şehmet Şîrin Demir bi nasnav Çiyager Batman li Êlihê ji dayîk bû. Dayîk û bav Süheyla Baha di 13 Sibata 2020 de li Amedê şehîd bû. Mesut Yıldırım bi nasnav Çiyager Pasûr Amed li Amedê ji dayîk bû. Di 13 Sibata 2020 de li Amedê şehîd bû. Navend wiha dewam dike. Hevrê Rodî li Amedê di nava malbateke welatparêz de ji dayîk bû û girêdayî cewhera gelê xwe mezin bû. Hevrê Rodî di dema xwendina lîsê de di nava ciwanên welatparêz de kar kir û di sala 2014 de teblî nava refên gerîla bû. Hevrê me Rodî li herêma Amedê perwerdeya şervanên nû dît piştre li her xada berxudanê têkoşîn kir. Piştî demeke dirêj Hevrê Rodî ji bo tola komkujiyên li dijî gelê me hilîne berê xweda Bakurê Kurdistanê û bi rêhevalên leheng re li dijî dijminê dagirker têkoşîn kir û darbeyên giran li dijmin xistin. Hevrê Rodî di 13 Sibata 2020 de encama komployekê de bi hevreyên leheng Çiyager Pasûr Amed û Çiyager Batman re tevlî karwanên nemirên Kurdistanê bûn. Hevrê gerîla Çiyager Batman li bajarê herêma Garzan Êlihê di nava malbateke welatparêz de ji dayîk bû û bi nirxên welatparêziyê mezin bû. Hevrê Çiyager demekê di dibistanên Dewleta Tirka qirker de xwend. Di nava ciwanên welatparêz de kar kir û di sala 2018 de ji Amedê teblî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya şervanên nû li herêma Amedê li her kada berxwedanê têkoşîn kir.
هفره گریلا چیاگر پشتی دمک درج و گریا باکوری کردستان و لحرم آمده وک میلیتانک فدایی آپوی در بین گران لدجمن خست. هفره گریلا چیاگر ده انجام کمپرویا 13 سبات 2020 ده تبلی کاروان نمرین کردستان بو. هفره چیاگر پاسور جی لنافچه آمد پاسوره ده مالبات که ولات پاریز ده دایگ بو و به هستین ولات پاریزی مزن بو. هفره چیاگر پاسور دمکی لدبستان دولت ترکین خرکر خوند و ده جوانتیا خوده تبلی ناوا کارن جوان شورشکر بو و تکوشین کرد. دجمنه که به همو درفتن خواه ایریشی گل مکر و لسور جزیر نسیبین گور و گلک نواندندن کمکوچی پیکانین بریاردا که تبلی گریلای نازادیه ببه. هفره چیاگر ده سال 2018 آنده تبلی ناوا رفین گریلا بو و لگل کرمین آمده تکوشین کرد. هفره گریلا چیاگر پاسور بکته گیشتی و فهم کرنا ایدئولوژیک ده و وک فدایی آپویی در بین گران لدجمن خستن. هفره مچیاگر ده 13 سبات 2020 ده تبی هفره گریلا چیاگر باتمان و رودی باز ده انجام کمپلوی که ده تبلی کاروان نمرین کردستانه بو. İlham Ahmed Gud em ji bo çareseriye diyalogan dimeşîne Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Herêma Bakurûşatê Sûriyê İlham Ahmed derbarê şerê İsraîl, Hamas, Hizbullahê İran û bandora li ser Bakurûşatê Sûriyê ji Ajansa Hawarê re nirxand. İlham Ahmed destşan kir ku ev şer ji sedî set tesîrê li Sûriyê dike û got li Lübnanê şer çêbû ew qas penaber derbasî hundirê Sûriyeyê bûn. Rewşa Sûriyê ya aborî qel ser nikare xwe xwedî bike. Ew qas penaber bargiraniyeke mezin çê dike şer û lêdanên muhtemel a rojên di pêşiyê de wê êniyan berfireh bike û bandorê li Sûrî û Rojava bike. İlham Ahmed destşan kir ku dê Sûrî bibe hedefa êrîşan û da zanên ku di rewşa niha de çareseriya pirsgirêkê gelekê giringe û got hemû cihên ku Hamas, Hizbullah, İran têne İsraîl ji xwe kiriye hedef. Ew ê li Sûrî jî bibin hedefên êrişên İsraîlê di vê rewşê de pêwîst e çareserî were kirin. Divê herî kêm hewdan û dan û standinên çareserî hebin. İlham Ahmed derbarê sistema cîhanê û alozîya heyî de jî axivî got Çîn dixwaze di aliyê aborî de hemû cîhanê bixe kontrola xwe. Rusya jî xwedî roleke wiha ye ku bi gavê nû dixwaze xwedî rol be. Hemû aliyan xwe li benda hilbijartinên Amerîkayê hiştina Amerîka bi rengekê vekirî li kêleka İsraîlê ye û ji bo parastina wê hemû hewdanên xwe dike. Di ser van aliyên ku ketine hedefê weke İran, Hizbullah, Hamas, Husî û aliyên din ên girêdayî İranê planeke berfireh heye. Pênc û pênc kesên din ji Lübnanê gihîştin Bakurûşatê Sûriyê şaneya krîzê rêveberiya Xweseriya Demokratîk Têkildarî kar û barên mexdûrên ji Lübnanê hatine daneyeken û eşkere kir û da zanîn ku pênc û pênc kesên din ji Lübnanê hatine herêmên Bakurûşatê Sûriyê. Bi vê daneyê re hejmarê kesên ji Lübnanê hatine gihîştiye 20,051 kesan. Mexdûrên ku têne herêmê yan diçin cem xizmên xwe yan jî li malên xwe bi cih dibin. Lê yê cihekê wan tune be rêveberiya Xweser navên dan ji wan re dabin dike. Gêrlayînê ji Hezdarê bu boneya salvegera şehadeta fermandara artêşbûna jinê Gülnaz Karataş Bêrîtan li axivîn sozlar amara balê dikişine serxeta fedaya Bêrîtan a li herêmê û xıyanetê gerîla sozlar avêsta dibêje ji bo serxistina armanca xwe em berxwedanek mezin dikin û wê serkeftin ya me be. Hem wekî avaşîn hem wekî zav berxwedaniyên pir mezin tên jiyan kirin. Ev jî di şexsê bi heval Bêrîtan bi keda wê û bi armanc bû û hemû hevalên jî li ser vê esasê li ber xwe didin. Em jî wekî jin parastina xwe dikin. Em jî pê dawa azadiya xwe ne, em pê serokatiya xwe ne. Em jî ser fikrê wê dimeşin. Serokatiya me jî êrîşekî mezin heye. Ji bo ku em bikaribin bibin bersiv asta herê jûrê de em tekoşîn dikin serêvançiyayan. Polisên Dewleta Tirkî sal li ser malên Kurdan dêgirt. Polisên serê sibehê navçeyê Betlîstat wane serdêgirtina malan kir. Polîsan deriyên malan şikandin, alêv belav kirin, gelek pirtûk û materyalên dijîtal desteser kirin. Bi serdêgirtina malan de 4 kes hatin binçavkirin. Kesên hatine binçavkirin wiha ne: Nedim Türemiş, Çetin Yılmaz, Milazim Aysal û Diyar Aysal'ın.
Lizindana jinan Abakırköy İstanbul'e berdana 15 girdiyen jin ji bu saleke hat taluk girin. Hevserke giştiya komele mafemiruvana Parizer Eren Keskin de hevdeye cotmeyi de çu serdana zindana Bakırköy'e. Parizer Eren Keskin derbari bin pekinalı zindane agayi da ajansa Mezopotamya. 15 girdiyen jin demek edireje de zindan edene. Bi salene bi kelejane keli benda roja berdana khone. Le bi hince tencuda lijne idare u çavderiye berdana van taluk gir. Minak cezeyin hücreye ji bu talukina infaz edikin hincet. Ev bin pekina mafane. Eren Keskin balçan serzak denedişi girdiği anşı u dibeje gardiyan biser kavuşen jinan dedikirin. Dibin navi legerine de alevenvan belav dikin dest dediğinen ser pürtük u lenusken var. Lecem her girtiye ke du lenuskene. Divan lenuskan de nişeyen sohbete anji agahiyen pürtükan denivisin. Ev tişteke pır xozaiye. Lebele ev nişe veke hincet de nişandan u cezalı girtiyan tebirin. Her vali pekarına derxistına pelav anji devam dike gelek girtiği belav diçin hevditina Parizeram. Parizer Eren Keskin balkişa ser revşa girtiye nexweş u venirxan direkir. Girtiya binave Fatma Tokmak bi salane zindan edeye u nexweşe dile. Le tevik u nexweşe jî reveberiya zindan de roj cezeyi hücre biriye. Roja ku ez şum zindan revşawi pir rastî xirav bû. Got ez dikarim behne bistînim. Tene roje saatek dikare hava bistîne ve gerden de hücre edeye. Kıymet ilga jî girtiye ke nexweşe. Li zindan penceşere pesîrê gel peyda bûye. Jiber ku muaneya bi kelepçe red gir sevkî nexweşxaneyê hate kirin. Ere Keskin diyar kir ku divê kesên dibêje ez muxalîfim xwe li hemberî zexta li zindanan pêdeng neke. Nivîskar û rojnamevan Medeni Ferhod nivîsa heftane ya di rojnameya xwebûnê de balê dikişine ser gotinên Devlet Bahçelî yên ji bo çarêseriya Pirsa Kurd. Medeni Ferhod bêje eger desthilatariya AKP û MHP de çareseriya pirsgirêka Kurd te ciddî û dilsûz be divê weke desthilatariya Nasyonalê Parteyê Apartheid gavan bavêje. Tevgera Azadiya Kurd nas bike hemû girtiyên siyasî berdin deriyê îmraliyê vekin û Abdullah Öcalan azad bikin. Weke ku serokê Apartheid û Serokkomarê Başûrê Efrîka Frederick Willem de Klerk Nelson Mandela pêşwazî kir, Erdogan jî Abdullah Öcalan li parlamentoyê pêşwazî bike. Medeni Ferhod destîşan dike ku Tirkiye bûye welatê şermê. Ehlaq û edalet hatiye tunekirin. Li Kurdistanê jî esker û bürokrasiya faşîst heye. Despotizma anarşik desthilatariya 22 salan bi êrişên li dijî Tevgera Azadiya Kurd, dixwaze gelê Kurd, çepkir û dînamîkên demokrasiyê, akademisyen û azadîxwazan teva tune bike. Ev jî sultanokrasiye û bi xayînên Kurd re hereket dikin. Pêvajoya çareseriyê ya salên 2013 û 15 û mutabaxata Dolmabahçeyê ji aliyê Serokkomarê AKP'yê ve di rewşeke Hiroşîma û Nagasakî de bi bombeyên atomî berteref kir. Devê Kurd tecrita ku 44 mehin tu agahî ji rêber Abdullah Öcalan, Ömer Hayri Konar, Veysi Aktaş û Hamidî Yıldırım nayê girtin jî devê watayê de binirxînin. Medeni Ferhod bêje Kurd Erdogan û Bahçelî başnas dikin û dizanin ku ev dijminê sondxwarê yên gelê Kurd Tevgera Azadiya Kurd û rêberê Tevgera Azadiya Kurdin. Ev sê cûre dijminatî dîrokî ne. Devê ev dîrok ji aliyê her du dijminan ve were red kirin. Mînaka herî başî Başûrê Efrîka desthilatariya faşîst Apartheid û Tevgera Azadîxwaz ANC û serokê wê Nelson Mandela'ye. Mînaka ETA û İspanya, İra û İrlandayê jî hene. Dilsozî jî ev e, heqîqet jî ev e. Yanê riya dîtina diyalektika nû parlamentoye. Ev yek, ya duyemîn divê dîrokzan, sosyolog, akademisyen, hukuknas, siyasetmedar, rojnamevanên Kurd û Tirk tevlî pêvajoyê bibin. Ya sêyemîn raporên mirovên aqil bikin rojevê. Ya çeremîn û herî girîng jî ev e ku divê Abdullah Öcalan tevlî pêvajoyê bibe. Divê mesaja rêber Abdullah Öcalan ya Newroza 2013 esas bêgirtin. Serokê CHP Özgür Özel jî got ku ciyê çareseriyê parlamentoye. Dubare dikim. Divê deriyê îmraliyê werin vekirin rêber Abdullah Öcalan tevlî pêvajoyê bibe. Wekî din derewînên berê dîse wê derewan bikin.
Gerlaya jastari zilan kobane ji bahsa keset û sekna Beritan dike zilan kobane dibêje ew ê bi hêza ji Beritan girtire şer bikin armancê wê pêk bînin. بری کنفین کو براستی آتمه مشاندن سری را کر براستی سری نتوان یا اوش بومه جی بو هست به طایبت و گرگلای نجاستاری جی بومه بو هست براستی امروژه ای روژی ده همو چپراندا و ده هر دوری جی و سبت قابدن که جن براستی خط اول بریتان دا مشاندن خط اول بریتانش خاره اساس گرتن براستی یعنی ده هم بر ای خانتکاران اول بریتان سری نتواند اوش بومه جنها وکی آرمان جو هدف هم دوری که ده مشن اوش بومه سربلندیه مثلا گلک اولین که اوستا براستی جی خط اول بریتان دا چالاکی کرنه جی هنه یعنی مثلا هدف و آرمان جی مه یه خط اول بریتان شپاندن جی پرمزنه براستی جی یعنی هدف و آرمان جی مه سرکی هم طایبت و گریلاین یه جاستاره براستی اوه کو تجاری هم سری نتوینه هم بری خانتکاران و همه حیا داویه جی با آخاخای شر بکنه و همه حیا داویه جی چرول مسیونت که سر ملی نپیکین Jimake çalaki du polis birindar bun kamyonu kateyim hakirin polisen azad milisen azadiye yen Kurdistan'e mak diyarkir ku 24 jotme saat 22'dan del navçaya gever acoleme gele hember navenda polisan alıtaqa eski kışlayı bu bomen destan uçeken ferdi çalaki hatiye kiren. Da xuyani de hat kutun da encaba çalaki de duda girkeren le ber karakoli birindar bune. Da girkeran yekserli der dura xwere şandine u demeke dinabera milisen me u da girkeran de şer qawmi. Pişti çalaki da girkeran bu vasiyeten zirqil navi taxile gerin kirne. Make diyarkir ku dive çalaki de dert du vasiyeten bitipa Fort Ranger hatiye xistin u milisen wan brengeki evle ve kişiya neciyen xoyayı evle. Make ragahand ku evara nozde jotme jil nezi gunde kan yar enavça severek arahaye lehemberi kamyoneke faşistan çalakya sapta şekerine u dencamede kamyon hatiye imha kiren. İsrail'e ragahand cigire muhtemel ye Nasrallah Sefuyidin hatiye kuştun İsrail'e ragahand ku beriyase hafteyan de encame eri şekede Haşim Sefuyidin ku dahat payın be beseruk yenuye Hizbullah hatiye kuştun. Le Hizbullah hatana tekildari ve eketi da xuyanik nedaye berdevki arteşa İsrail'e dan hager ragahand ku seruke konsere ve bera Hizbullah'e Haşim Sefuyidin ku cigire muhtemel ye Hasan Nasrallah ederişe çare jotmeye de letaha dahiye ya Beyrut'e hatiye kuştun. Hatana Hizbullah tekildari iddiaya İsrail'e da xuyaniye xwede belav nekiriye. Hejayı gutine ku 27 İlone de letaha dahiye ya başure Beyrut'e seruke Hizbullah'e Hasan Nasrallah de encama erişe de hatubu kuştun. Neteveynek bu nüfusa Ukrayna'ya 10 milyon kembo revebere heremeye ünepa ye florspor da xuyaniye çepemeniye ya Cenevre'de gut ku nüfusa Ukrayna'ya jidespeka şeri hatanaha bigişti 10 milyon zedetir kembuye. Burus sedama ve yeke veke kombuna faktoran diyarkir u derbiri ku hejberi şerili Ukrayna'ya zahmetiyen mezin en demografik hebun uha devam kir. Ukrayna'ya jwan walaten Avrupa'ya bukur rejiya çebune herikeme. Gelek kesi de ba derfet iti bu walat terk kiribun. Nüfus kaldı bu, o nüfusa geçti kemdi bu. Evrevşla Avrupa'ya ruşlat nerrevşeke neditiye jiber kulli gelek walatan meylen veki veyen demografik rudidin. Le de 2022'dan de bidespêkirin dagirkerê Rusyaya berfirehre rewş xirabtir bû. Bulurs diyarkir ku rêjeya çêbûne gihêştiya asta herî kêm û hadom kir. Ev yek ji kêmtirin rêjiyên cîhanê ye ku gelek dibin sînûrên nûkirina nüfusê de ye ku divê serê jinê herî kêm du zarok bikeve. Nûnerê netewên yekûyê axaftina xwe bivan agahiyan dawî dike. Her wiha 6.7 milyon mirov ji Ukraynayê reviyan û gelek jî ji ber pevçûnan jiyana xwe jî dest daye. Belê godan je menûçê nîro pêşkêşkirin ana xatirê we demiş.